Bi navê Xwedê mezin û dilovan. Xwişk û birayên xoştivî, amadebûyên berêz, hûn hemû bi xêr hatin ser çavan. Hin hatine mala xwe û welatê xwe. Îro Hewlêra paytexta Herêmê Kurdistanê şad û serfîraz e bi hebûna we. Hêvîdar im kongira we serkeftî bît û ew amancên ku pênawê wan de ev kongreya hatiye bestin bi cih bên. Mebest li vê kongira revenda Kurdên Rojava li derve bondê ye diraseta ev kawdanê îro li deverê hey bêne kirin و biryarên pêwîst bêne dan و xwe amadekirinek bo her îhtîmalek. Wek em dibînîn gorankariyên mezin li deverê rû dan ev sala borî de heta îro û gorankariya berdewam e û em di wê bawerê dayne hîç dewletek û hîç hêzek nikarî rêkê vê gorankariyê bigirît. Ber wê yekê pêwîst e Gelê Kurdî jî xwe amade biket bo her îhtîmalek. Bo me wezê Sûriye gelekî giring e. Êk li ber hindê ku me sinûrekî dirêj pêkveyê heye û cîran in. Duhem pitir ji 2 milyon Kurd li Sûriye dijîn. Bo me giring e vê gorankariya ku tête kirin yan dihête kirin ka wez'ê Kurd birayên me yên Kurd li Sûriye dê çawa bî. Dirêjiya dîrokê mehrûm bûne li hemû heq û hiqûqekê, mehrûm bûne li heqê muwatinê jî. Berhindê me pêxweş e Amadekariyek baş bête kirin, bo hindê her gorankariyek bibî, hetmen lazim e gorankariyeka erênî di wezhê gelê Kurdî de bête kirin. Tabi gorankarî ne karê me ye û ne karê hîç layekê diye, karê xwedê xelkê Sûriye ye, miletê Sûriye. Ereb ve, Kurd ve, heme netewên dî ve ku li Sûriye dijîn. Ema bo me giring e û em nikarîn temaşeçî bîn. Bo me giring e em bizanîn ev gorankariya çawa ne. Me nevêt em hîç şêweyekê destê xwe bînîne di nav karên we de. Me divêt em alûkariya we bikeyn vê derfetê bo we birexsînîn bo hindê hûn li welatê xwe, li paytextê xwe, li hewayekê azadî biryarê xwe bidin. Her biryareke hûn bidin, em ê piştgiriyê li wê biryarê bide, bikin. Ama tewsiya me bo we ew e lazim e Her biryareka biden dûr bîl tund û tijî. Lazim e rêka aştî û demokratî bigirne ber. Wa rêka diyalogê bigirne ber. Heqet em nizanîn dê dê çi lê wezî Sûriya. Ama heme mueşîrat ew in ku dê gorankarî bin. Bi wê yekê ew gorankariyet ku dê bin, lazim e hûn jî amade bin bo hemû îhtîmalatekî. Mercê me bû piştgîriya we ew e yêkrêziya we ye. Vê fetrê de fetreyeka zor zor ya hestiyar e yani ya hesas e. Lazim e hûn xwe dûr bêxin hizbayetiya tesik. Heta wez'ê Sûriya melûm bî kurdîniyeka firawan bikin. نكمل. Hûn hemî li bin çetra kurdayetiyê kar dikin. Îhtiram bo hizbayetî, bo hizbayet we, bo we hemiya, ema bi hizbayetiya tesik hindê derfetê li dest din. Û em jî nikarîn tiştekî bi we bikin. Ber wê yekê careka dî, wekû birayekê we, wekû kurdekî. Hêviya min ew e heta wez'ê Sûriya melûm bî, xwe dûr bêxin hizbayetiya tesik, xîlafatên navxwe, hemiya bi cih pêlin, berev ayîndeyekê roşen biçin. Wan di wê bawerê dayne ku înşallah dê destkeftê mezin bo we jî hêne dest. Û her bi vê munasebetê min divêt işaretê bi demewê ku înşallah dîsan her di vê salê de em dê kongreyeka firawan bo hemû hêzên Kurdistanî dê lêre înşallah li eynî cî dê encam deyn. و مەبەستیش ئەوە ئەم یەک خیتابا کوردستانی تەوجیه بکەین بۆ هەموو ملەتێت کوان پێک ڤەجین و بۆ جیهانش ملەتێکی ئاشتی خوازین di dîrokê de xedreka mezin ya li vi neteweyê hatiye kirin em tê digeyn îro em çi waqe dayne ne mumkîn e em waz xebata xwe bînîn lê xebateka aştiyane xebateka demokratî xebateka bi diyalogê Ew zeman çû înkara wicûda gelê Kurd bête kirin, zemanê çekêş çû. Îro zemanê mantiqe, zemanê aştî ye, zemanê demokratiyetê ye, zemanê pêkvejiyanê ye, zemanê lapereyeka nû ye di beyna miletan de. Em mebesta me bo li wê kongreyê we destê birayetiyê û aştiyê dirêj bikin berakê bo birayên me yên Ereb û Tirk û Fars û bo cîhanê bibêjin em miletekî aştîxwazîn ne bi şer û çek belkî mantiq û şêweyê aştî em dê berdewam bîn ser xebata xwe dê ma dawa mafê xwe bikin. Min nevêt ez zêdetir wextê we bigirim, careka dî hûn hemû bi xêr hatin ser çavan, hûn hatine mala xwe, hûn hatine nav kes û karên xwe, hêviya serkeftinê bo kongira we dikem û we her bijîn û her bijî Kurd û Kurdistan.